Şêrîn Hesen, Berdevka Kongra Sar a Kantona Efrînê. Di serî de em 19 Tîrmehê li hemû jinên tekoşer, jinên ku ji bo azadiya xwe û azadiya civakê tekoşîn dikin, em li wan pîroz û mubarek dikin. Her wiha li xwedî felsefeyê mirovahiyê, xwedî rêhevalên jinê li Rêber Abdullah Ocalan em pîroz û mubarek dikin. Di hundirî vê şoreşê de jî zetî dest wextê dest pê dibe ti gorî civaka xwe sosyolojiya civakê çawa ye, ti çawa di ku derê de kêne bibe bersîv ti gorî wê haziretî dike. Şoreşa 19 Tîrmehê em kêne bibin şoreşa jinê tê nasîn. Ji ber û 2002 de şirosa wê yekemîn di Kobanê de piştî Efrînê piştî wê Cizîrê de bi rastî berî şoreşê jî haziretî hebî ji bo dest pê bibe. Di hundirê wê demê de em kêne bibin tevlîbûna jin ji sazî civaka sivîl re piştî wê jî rêveberiya xweser hat rigihandin. Her wiha rêxistinên jin cuda cuda hatin avakirin. Em kêne bibin di hundirî partiya de tevlîbûna jin hat çêkirin. Rola jin di hundirî vê sazîna de ya jî vê partiyana rola wan jî çi bê? Na ber rast e berî wê jî şoreş pir rabîn. Her kes ki ji bo azadiyê civakê ya jî ji bo sîstemê ku civak tê re jiyan dikirin nerazîbînên wan derdiketin. Digotin em şoreşkê rabin lê nebî şoreşkê civakî. Çima? Ji ber ku hemû beşên civakê nekirtin dest. Hemû em bibên pirsgirêkên civakê nekirin dest. Tenê got em şoreş in û şoreşê rabin. Mînakê wê me li ku de dibînê? Şoreşa Sûriyê ku wextê dest pê bîye. Şoreşekî her keskî ji bo azadiyê rabî got em îsqata nîzam dixwazin û em dixwazin guhertinekî di hindî sîstemê dewletê de çê bikin. Lê ji ber ku projeyên wan hazir tune bîn, projeyên wan bibin bersîv ji civakê re tune bîn û ê zêdetir giranbînê me re kurerê dibe guhertinê di hindirî Zîhniyetê ku hatiye avakirin li wir de jî guhertin tune bî, nebî bersîv ji dijmin re, nebî bersîv ji siyasetê ku ya jî kompilê ku tê meşandin nebîn bersîv. Tersî wê çi bîn? Ketin bin bandorê sîstemê dewletan û gorî xwe ji ber ku dest dirêj bîn jî li şoreşê çêbî. Her keskê gorî xwe wê kesinên ku derketin ji bo azadiyê Gorî xwe eyar kirin, gorî berjewendiyê xwe nêzîk bîn. Şoreşa Rojava şoreşekî di xeta siyemîn de israr kirin, ew jî xeta netewa demokratîk e. Yanî hemû kesên di hundirî vê civakê de heye mafê xwe bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi nasnama xwe tevlî rêveberîkî bibe û kar xebatkî jî bimeşîne. Ji ber ku me got sîstemê dewletê ser çi esasî hate avakirin? Ser esasê her tiştek tek tek. Yek al, yek ziman, yek reng, her tiştek reng rengek tenê derxistin holê. Ê di vê derê de pirsgirêkên civakê nehatin çareserkirin. Roj Şoreşa Rojava ya ji 19 Tîrmehê ser esasê hemû mukewînatan hemîz kirin bin projeya Netewa Demokratîk xwe bi rê ve birin. Di ndirê vê projeyê de rêxistina jin jî rola xwe rast lîst. Ku di hundirê tevlibûna jin tenê ne wek em bibin hebûnê xwe tenê hebê na. Em bibin bi rengê xwe, bi nirînên xwe ya jî bi îrada xwe, bi hêza xwe tevlî vê şoreşê bî. Di vê kedê ku hatî dayîn, tabî bedelên pir giran jî hat dayîn û em bibin kedên pir mezin jî hat dayîn. Bedelên pir giran wextê ku deme em dibî her kes jî gihîştin vê naskirinê jî ku ê ku DAIŞ tineyî kiriye hêza YPJ'ê ye. DAIŞ'ê got bi vî xeterîk ne tenê ser Sûriye, ser asê Rojava û Rojhilata Navîn û ser cîhanê tevayî. Ê got di meqelê wê de di Reqa de tineyî kirin destê YPJ'ê bî. Em bibin alî wê civakî de jî alî wê yê rêxistinî de jî jin di hundirî saziyên ku kar xebatê xwe dimeşînin bi em kinên bibin ne tenê Em bibin wek sazîkî serbixwe xwe birêxistin kirin, wan jî xwe birêxistin kirin lê di hundirî saziya de rolê xwe rast lîstin. Wekhevîkî rast, edaletkî rast, taybet di sîstema hevseroktî de. Ji ber ku wek rêxistina jin em bibin ehdefê xwe ya jî armanca xwe yê sereke di hundirî saziyên giştî de Sîstema hevseroktî were rûniştandin. Çima em vê dibên sîstema hevseroktî? Wextê demê ku em dixwazin edaletê were meşandin, wekhevîkê were meşandin, rehetîkê were meşandin wê çanê her. Her du cinsê bi hev re kar xebatê xwe bimeşînin. Di vê ewê de Şoreşa Rojava me dît vê alî vê sîstemê de hin pirsgirêkên civakê hatin çareserkirin. Yanî em kêrin bibin bi nirîna jin, bi hezkirina jin ji guhertinê û veguhertinê de rola jin di Şoreşa 19 Tîrmehê de Heya rojî îro berdewam e. Em kêne bibin alî saziyên ku hatine avakirin, alî aborî de nirînên jin werin standin, bi nirîna jin aboriyê rast komelelî were avakirin. Ji ber ku pirsgirêkê me ya jî sîstema desthilatdara ser çi esasê xwe ava dike, ser esasê aborîkî ribhil azam. Yanî tenê perê xwe nas dikin. Yanî projeyê ku derdixînin ji bo civakê re bibin destekdayîn lê tersî wê em dibînin hin tehdeyê ser civakê tê çêkirin hin ser xwezayê tê çêkirin. Ji ber ku armanca wan çi ye tenê em bibin ribhil azam perê xwe kom bikin û xwe mayînde bikin û xwe bihêz bikin. Ji ber ku mefhûmên sistemê dewletê çi ye tu çiqasa aboriyê te pir be ya jî tu çiqasa Perê te pir bin wexta tu kinê desthilatdar bê. Lê sîstema me netewa demokratîk a em dibên sîstemekî aborîkî komunalî. Yanî her kes beşdarî wê projeyê bibe, her kes rolê xwe tê re bilîze û bibe yanî hevbeş yanî were belakirin. Ji civakê berhemên derkevin ji civakê re bin û tehdeyê wê ser xwezayî jî netê kirin. Em bibin alî siyasetê de. Guhertinê ku di tevlîbûna jin ji vê şoreşê re alî siyasetê jî hat guhertin. Ji ber ku siyaset bi çi nas kiribîn digotin çend kes kinî siyasetê bike û hew kes çend kesna jî jin tê de tune ne. Yanî tu partiya bibînê tu sîstemê dewletê de bibînê siyasetê tê meşandin tenê yek alî. Alî jin de rola xwe di hundirî siyasetê de tune ye. Lê di şoreşa 19 Tîrmehê de rola jin alî siyasetê de hat meşandin. Di siyasetekê bimeşînê têkevî xizmeta civakê. Siyasetekê tu bimeşînê edaletekê rast were meşandin, wekhevîkê rast were meşandin. Em bibin alî çandan. Di sîstemê dewletê de tenê yek reng hebî, yek ziman hebî. Yek çand hebî lê di sîstemê me de rengereng heye. Niha çima em dibên alî çanda de zêdetir em tergîzê xwe didin? Ji ber ku her kes mafê xwe heye bi çanda xwe, bi zimana xwe, bi nirînên xwe kar xebatê xwe bimeşîne. Ji ber ku însan wextê zimanê wê qedexe bê wê çanê bi bawerî çêdibe, bi zimanê xwe ortanê ji ber ku qedexe ye îtîrafê xwe bi zimanê xwe jî nake û teqlîdî xincî xwe dike ya jî xwe dike qilafên xincî xwe. Ê sîstema netewa demokratîk na, her kes bi qilafê xwe, bi bi çanda xwe, bi zimanê xwe. Rola jin di hundirî vê sîstemê de, vê qadê de jî herî pêş de bî. Ji ber ku hemû çanda nav xwe de hemîz kir. Hem rengreng cîkî rengreng hebe, niha baxçakê tu herê derbas bibê rengek kanî tu lê bine gî rengek bê, Ku tu bibînê reng reng tê de hebê. Hîn rehetbîn çêdibê, hîn tu zêdetir tu tê pê ve tê girêdan û hîn jî afirandin te re çêdibê, xuliqdar dibê. Yanî heva ser nefsiyetî însana pir bandor dike. Em bibin alî me yî civakî de pirsgirêkên civakê ku derdikevin ji ber ku ev pirsgirêkinan ne tenê em bibin vê şoreşê re derketin. Ji ber ku pirsgirêk nehatin çareserkirin timî Em bibin dext ser civakê hatî çêkirin, dext hatî çêkirin rojekê tevcîrekê çêbibe. Lê tu çiqasa wê tevcîrê kenibê sîstemlî bikê, tu pirsgirêkê wan çareser bikê. Taybet milê jin de. Milê jin de çiqasa tu pirsgirêkê jin bi xwe xwe çareser bikê, weqasa em bibin encam jî derdikevin. Her wiha hemû beşên em bibên civakê de bi vê rengî kar xebatên hatin meşandin. Bi rastî niha em balê xwe bidin ji 2012 ya de niha em 2021 de ne yanê guhertin û veguhertin pir berfereh çêbîne. Rengê jinê derdikeve yanê tenê ne reng terket arta bî hêvî Hêvî ji hemû jinên cîhanê re jî yanê her yanê vê rastiya dibînin. Dibê rast e em niha di hundirî vê rêxistinê de ya jî hundirî vê sîstemê dewletê de me cihê xwe girtiye ya jî dibê em mektebê sîstemê dewletê de me xwendiye lê me aqisa em negihîştibin rastiya xwe. Ji ber ku tiştekî qalib dîna bîn pîşê me û em gorî wê fêr dibîn. Lê dibê niha em rastiya xwe dibînin. Îrada xwe dibînin, rast hêza xwe em dibînin. Ji ber ku di sîstemê dewletê de me got. Yek alî li enî hat avakirin lê niha te dibînî her du alî, her du alî kar xebatekî tê meşandin. Yanî em kênin bibin bî hêviyê şoreşa nozdehê tîrmehê, bî şoreşa jinê û bî hêvî hemû jinan. Her kesek tê dibê em dixwazin gorî we çawa xwe birêxistin kirî, bi kijan fikrê hûn xwe birêxistin dikin. Em jî yanî em kedekî didin lê mila wê keda bibe mayîne. Ne kedekî rojekê ya jî di roja bê, kedekî di ti civakek tevayî hemîz bike. Yanê ti niha balê xwe bidê rêxistinên cîhanê yanê vê rexnedayînê xwe hember vê pirsgirêkinên ji civakê didin. Ji ber ku dibê em me wekî salên pir dirêj em kar dikin, xebat dikin lê em negihîştibin vê rastiyê civakê ya jî pirsgirêkê xwe xwe çareser bikin. Ji ber vê dibê Şoreşa Rojava bî hêviyê hemû cîhanê û taybet ji bo jin. Ji ber ku rastiyê xwe tê de dibînin. Yanê kar xebat vê milî de hat meşandin û heta rojê îro em vê guhertin û veguhertinê dibînin. Destpêkê em bibên şoreşekî di nîtaqekî teng de bî ya jî bes mukewên ku hatibî girtin lê bi tevlîbûna jinê arta sîstem berfereh bî hemû jinên di hundirê Rojava de Sîstem ya jî rêxistinên jin di hundirê Rojava de her kes ki ji barê xwe de sîstema rêxistina xweser xwe xweser rêxistin bikin û alî fikrî de guhertin û veguhertinê alî fikrî de alî zîhniyetê de na rast e xwe bi rêxistin kirin xwe guhertin di xwe de çêkirin niha jî kar xebatekî ser esasê guhertin û veguhertinê alî giştî de çêbê. Min got sîstema hevseroktî Artanê milê zilam de jî guhertin û veguhertin gerek çêbibe. Ji ber ku em dibên rastiya vê civakê ser esasê her du cinsa tê avakirin û tê bi rêva dibin. Ji ber tê xwestin ku ti alî giştî de jî xebatên te hebin û kar xebat vê milî de tê meşandin. Alî zilam de jî alî zîhniyetê guhertin tê meşandin lê dîsa em dibên kêm e. Em gorî wê jî em dibên zêdetir xebatê me vê milî de Tê meşandin ji ber ku tu dixwazî guhertinekê çêbike wê çanê tê yanî giranbînê xwe bidê alî perwerdê perwerdê civakê û di hundirî civakê de mêr û zilam her du aliyê de tu bigirê dest û guhertin veguhertin zîhniyetê wan de were avakirin. Yanî em kirin bibin gavên pir serkeftî hatine avêtin lê hember wê jî Siyasetên pir qirêj jî tê meşandin. Yanî tu balê xwe bidê niha sersala 21 ye hedefgirtina hevalên jin ji komkujiya Berîs de bigire ê Bakurê de çêbiye em bibê ê Hilincê de çêbiye hedefgirtina heval Hevrîn Xelef û herî dawî niha hedefgirtina şehîd Denîz. Heva çi mesajê didê dijmin didê rêxistina jin ya jî didê şoreşa jinê? Dibê jinên azad, jinên xwedî îrade ez qebîl nakim. Yanê tu çiqasa xwe xurt dikê, tu guhertin ve guhertinê re çê dikê lê sîstemê dewletê jî weqasa giranbînê xwe didê ku şoreşê te vala derxînê. Heva vê mesajê didê me, jinên serî xwe rakin em ê bikujin. Lê tersî wê jî çi derdikevê ji ber ku jinên ku giştî astekê tamê azadiyê diye, jinên ku giştî astekê Rola xwe rast di hundirî civakê de, di hundirî şoreşa de rola xwe rast dilîzê. Helbet jinên ku giştî vê merheleyê gava şûn de navê. Rast e hûna dixwazin vê tirsê di me de biçînin lê tersê wê te çi dike? Tu dibê tu rast e tu hêzê me ditirsê, tu îrada me ditirsê lê ez bi vê bûyerên ku tu çê dikê ez tesîr nabim. Rast e bi êş e Lê te çi dikê te dibê gavê hîn serkeftî ez ew bikim, hîn zêdetir em xwe xurtir bikin ku em kênibin guhertin û veguhertinê de rola xwe rast bilîzin. Yanî dijmin her tim siyasetê xwe yê bimeşînê, her tim alî komkujiya de, alî hedefgirtina de ê bimeşînê lê hember wê jî tu çiqasa rêxistina xwe xurt bikê, hêza xwe bikê yek, yekbûnê xwe nav jin de çêbikê û tu nav giştî de jî rolê xwe bilîzê ji ber ku Tenê ne dibê em milikî bigirim, her du milat te digirê dest. Ji ber vê yanî hember vê siyasetê, hember vê qirkirinê tu hîn zêdetir xwe xurtir dikî. Û şoreşa nîzdî tîrmihê em kêne bibin bersîva. Siyaseta qirkirinê û tinekirinê ye û her wiha em ê êşê bibînin, zehmetiyê bibînin lê wê êşa wê zehmetiyê em ê bikin hêz û hêzê û ciyê çareseriyê bin. Gavên ku me avêtine bedelên me got bi bedelên pir giran û bi kedekî herî mezin tabî ne sîstemê dewletê ne sîstemê dewletê Tirkiyê û ne sîstemê dewletê cîhanî nikenê vê îradê bişkînê û vê hêzê bişkînê. Tersî wê em ê hîn zêdetir bedel çi dibe mila bibe Em ê hember vê zîhniyetê, hember vê siyasetê em ê tekoşîn bikin û em kênibin hîn zîretir xwe pêkînin jinan giştî ku em yekbûnekî rast ava bikin û rola xwe hundirî sersala 21 de em ê bilîzin û di di masa çareseriyê de ciyê çareseriyê de jî em ê bi nasnameyê xwe bi îrada xwe em ê hebin. Kes nikene înkar bike ji ber ku îsbatê herî mezin salên ku hatin derbazkirin Bi em bibên kar xebatê ku hatî meşandin kes nikare înkar bike û ser wê esasê em ê kar xebatê xwe hîn xurtir bikin.